تماشاvan هێژا laliyekî din gerîlaya yê castarê rehşan baran di salvegera çil û didwan ya pêngava Pazdê Tebaxê de axivî. Rehşan baran diyar kir got piştî pêngava Pazdê Tebaxê gelê Kurd êdî destkeftiyên mezin bi dest xistin û got. Pêngava Pazdê Tebaxê bîna gelê Kurd e. Ji ber vê gopsaya vê pêngavê em gihaştine roja îro. Ji bo pêngava Pazdê Tebaxê yani çiqasî mirov bêjî jî rastîkê me ji ber ku destkeftiyên zehf mezin me dest xistin heya roja me îro. Yani çi şerê çekdarî bî îdeolojî me pir destkeftî yani me dest xistin heya roja îro em hatin. Taybet ev jî bi qisaya rêbertiya me ku hişt em bigihîjine rojên wisa kesayetên ji her cihî li derdorê xwe kom kir, derdorê fikr û felsefeya xwe kom kir ku em bigihîjin parastinekî cewheriya xwedî parastinekî dibe ji bo netewê xwe ji bo karibê bêjî hebûna min heye yani hevel egîd ev gelê Kurd de ava kirin ji ber rastî jî hevel egîd kesayetê ku di nav gelê Kurd de yani rastî dibe milê hezkirinê de milê naskirinê de hişt ev tişt yani pêş bikevê û wekî din jî mesen dibe em wekî hereket jî mesen tiştê ku mirov ji hevel egîd bigirê zehfin jî wê ku bihêlê ku armanc û hedefa hevel egîd çawa bû ya da kesayeteke çawa xwe de dabû ava kirin mirov di roja îro de gereka çawa dibe wan nirxê ku hiştî ji bo me mirov çawa wan nirxa bilind bike ev ji bo me hiştiye ev jî wekî dibe tiştê ku rêbertî ji me re dayî pêşkeş kirî bi vê re û biyî ku hevel egîd re dayî ava kirin di şexsê kesayeta xwe de gereke em hîn zêdetir karibin rastî dibe fikr û felsefe rêbertî rast bigirin dest. Gelê me jî gereke vî tiştî baş zanibe ku dibe mirov dibêje işte yani artık ji bo tenê hebûnê ne ji bo her tiştê xwe em hene. Yani gereke yani em baş vî tiştî zanibin armanca hevel egîd çi bû ku em gihîştin rojekê wisa